Ankara'ya payitaxta Türkiye, Serdan û hevdîtinên şandeya Partiya Azadiya Kurdistan PAK û Partiya Sosyalîsta Kurdistanê PSK didomin. Her du partiyên ku derbarê wan da doza girtinê dewam dike û biryarê ku di dehê hezîranê da li dadgeha Merkezagona Tirkiye parastina xwe ya nivîskî bikin. Ev demekiye Serdana Komele, Sendika, Delegasyona Yekîtiya Ewropa û serbalyozxaneyên welatên biyanî û partiyên siyasî dikin. Şande de hevdîtinên xwe yên li gel partiyên siyasî da heta neajixînê HDP Serdana Partiya Muxalefeta Sereke CHP jî kirin û bi cîgir Serokê Giştî CHP Oğuz Kağan salıcıra hevdîtineke pêkanîn. Cîkir Serokê Pakê Mehmet Gül dibêje hevdîtina wan li gel CHP baş derbas bûye û salıcı ji wan re gotiye ku ew ê vê mijarê bi hiqûqnasên CHP re binirxînin û çi ji destê wan bê ew ê bikin. Maratona vak yani halo Türkiye ka euro tedera vak no ey meslen ama ey evkanı hal pek ranlıyor ama CHP ki vazana ka çün yani Çin'e bir mesle büro herçi ben daha ben orun hem vakı ama ne ka hal vakti Türkiye ranlıyor no dava ki amade kardene sevanay amade kardene ama matsı kanıtsını kanı akdesemarasyon ey kanı vak. Yek ji partiyên ku derbarê wê da ji ber peyva Kurdistanê doza girtinê hatiye vekirin jî Partiya Komünîst a Kurdistanê KKP ye. Nûnerê KKP yê Enqereyê Elî Gökaya dibêje ew dixwazin li gel partiyên din yên Kurdistanî kar bikin û vê prosesê bi hev re bidin meşandin. Kürdistan'ın partileri birlikte hareket etmek temel arzumuzdur. Em dixwazin li gel wan partiyên din yên Kurdistanê kar bikin û vê prosesê bi hev re bidin meşandin. Lewra ew jî wek me mexdûrên vê dozê ne. Ji xwe divê armanca me ya sereke ew be ku em bi hev re tev bigerin. Li aliyê din li gorî me ev doz bêhek me û divê Tirkiye rastiya Kurd û Kurdistanê qabûl bike. Li aliyê din şandeya PAK û PSK li ser balyozxaneyên Almanya û Amerîkayê jî hevdîtinan pêkanîn û biryarê ku piştî cejna Remezanê serdana serbalyozxaneyên Fransa û Ingilistanê jî bikin. Herwa wê şande li Diyarbekirê li gel Partiya Doza Azad Hudaparê jî hevdîtinê pêk bîne. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.